Ama nabe. Raw! Ama nabe. Çek! Êzin ya pêşe demrê nêrê te dam nana fermandara wê. Merheba Valo. Sabe. Çanin. Sabe. Çek! Demir! Slavine! Slava şeytan! Slavine! Çek demir! Çek eyle! Wesîleya vekirina navenda biryargeha parastina jin destpêkê li hemû şehîdên şoreşê li hemû gelê me li rêbertî li hemû mêvanên amade li hemû hevalên hazir em pîroz dikin. Ev 13 sal in şoreşa Rojava Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hemû hêza xwe ji salên 2011 heta îsal bi dehan û bi sedan qehremantiyên pir giran pir wiha hatin meşandin. Weke heval jî dizanin di konferansa me yê çaremîn de ji nû ve avakirin gelek nîqaşên berfireh hatin kirin, di encamê nîqaşên ku çêbûn de biryarên girîng hatin girtin. Yek ji van biryaran em bikaribin biryargeha navendî a parastina jin bidin avakirin, bidin destpêkirin. Hemû jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî yên ku di bin siya azadî û felsefeyekî de dijîn, li beramberî rastiya dagirkerî û êrişên ku tê meşandin, pêwîstiya me hemû jinan, ji van jinan Ereb dibe, Ermen dibe, Aşûr dibe, Suryan dibe, Kurd dibe û hemû netewên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jiyan dike, pêdivî pê heye ku him xwe bi rêxistin bike, him jî bi zanista parastinê re xwe bike yek. Em carekî din ji hemiya re serkeftin derkeftin em bi hêvî ne ku ev biryar wê bibe wesîleya ku hemû gel, hemû netewan biparêze. Di dawiyê de em dibêjin an serkeftin, an serkeftin, bijî Rêber Apo, Rêber Apo. Bi can, bi xwîn, em xela ey serok. Bi can, bi xwîn, em xela ey serok. Bi can, bi xwîn, em xela ey serok. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire. Ji xwe hedef û armanca me ji vê biryargehê ew e ku car din wekî hêza parastina jin YPJ em bêjin çawanî ku di hundirê 12 sala de mohra xwe li hemû cîhanê da wê ji bo parastina hemû jinên cîhanê ne tenê ji bo jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ber bi azadiyekî wekhev û azadiyekî demokratîk ve biçe. Car din em vê biryargehê li hemû hevalan pîroz dikin. Wajinê me Kurdan li Rojavayê welat. Şoreşê da şoreşek din me heyva, çavê jinê serfirazî ba.